Julia Xelo, Rêveberiya Komîta Şopandina Mafê Zaroka di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji xwe wekî ku em zanin îro roj yanî rewşa herî zehmet rewşên zarokan e. Ji ber ku bi rastî zarok timî dibin qurbaniyê hemû bûyerên ku îro rol hawîrdor têne çêkirin di nava civakê de. Eger em bêjin di dema şer de, di dema em bêjin zarok koçber dibin, di gel hemû rewşa de zarok dibin qurbanî. Em di roja îro de zarok bûne, em bêjin çawa gelekî bandor bûne bi va bûyerê ku çêdibin. Ji ber ku em dibînin tundiyê hemberî rastî tundiyê tên. Em bêjin mesela ana îro roj zarok tundiyê ji malbatê dibînin. Zarok tundiyê ji civakê dibînin. Mesela zarokî tundiyê ji aliyê şerê taybetî ku îro roj tê meşandin zarok vê tundiyê jî dibînin. Em bi rastî jî tundiya ku em bêjin gelekî gelekî ku em pê tê dêşan yanî em pê dêşin ev bûyerê ku îro rol herêmê me nî dagirkirî têne kirin têne qewimandin. Ev zarokên ku ji aliyê çeteyên DAIŞ kesên girêdayî wa grûpên Emşad û grûpên girêdayî dewleta Tirkiyê li wê dekê ku îro ro xwe li wê dekê hakim dibînin. Îro ro zarokên me li wê dekê giştî li hemberî tecawizê têne kirin. Yanî ev çend hale li wê dekê tê derbaskirin. Teban halatê ku îro roj ragihandin hate xuyanîkirin. Yanî nahêlin ku ji ber ku nahêlin derfetê ragihandinê derbasî wê dekê bibe. Bi rastî jî tu nikare bibêje mesen hejmarê vê zarokê ev qeyse ye ev qeyse ye na. Grûpana nahêlin ku tiştek derkeve holê were xuyanîkirin ji ragihandinê re. Keçikekî bi temenê xwe yî ê ku 12 salî, yekî bi temenê xwe yî 14 salî ji kesên va grûpa mecmûeta hatin tecawizkirin. Bi rastî tiştekî jî pir bi êş e û li hember çavê dayika wê ne. Bi rastî jî pir zehmet e. Bi taybet herêmê dagirkirî ji de em bêjin ji bilî ku em bê mijarên zaroka wan jî mijarên jin. Yanî berî demekî hepsekî jina hatin dîtin li herêmên me lî dagirkirî. Em me ji ber ku ragihandin derfet nadin ragihandinê derbasî cem wana bibin, tiştek nayê xuyanîkirin ji ragihandinê re. Gelek tişt fetisandî dimînin. Yanî gelek mafên zaroka, mafên jina, mafên civakê têne çewisandin li herêmên dagirkirî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve. Yanî em bînin ber çava tiştekî pir bi êş e. Em wek ev zaroka ku vî têkeve vê rewşê de vê rewşê jiyan bike, bi rastî jî zarokekî ku wê çawa bibe hew qut dibiş her tiştî jî. Meselen em bêjin çi ev zaroka ku hat tecawizkirin e, ew jî baweriya wê tê qutkirin. Baweriya wê na ji her kesî tê qutkirin. Tirsekî dikeve nava dilê vê zarokê de yanî wekî fobiyakî pê re tê çê pê çêdibe. Ev zarok ji çi qut dibe? Ji jiyana xwe yê zarokatî qut dibe. Înîzalî dibe ji mujtema. Ji xeyrî ku em bêjin ev bandora ku cesedî lê hatiye kirin, yanî zarokekî bi temenê xwe yê 12 salî were tecawizkirin bi rastî jî êşekî pir mezin e. Yanî jê re jî re û ji hewîrdora wê narî jî re. Nefsiya wê nayê ku sime sibe demê pêşerojê de ev zarok mezin bibe jî ev zarok nikare tiştekî bide hewîrdora xwe. Çima wê tim ev zarok şikestî bimîne? Timî wilo wê bi tirs bimîne. Wê tim heta ku wê ji wê ji eqreb kesê ku pê re jiyan dike wê wê tirsê jiyan bike. Çima wê ji wî cinsî tirsekî pir xurt pê re were çêkirin. Yanî ev zarok dibe wê yanî ekîd wê dûrî xwe jî bikeve, dûrî civakê bikeve, wê tirsekî dilê wê de were jiyankirin, dûrî jiyana xwe yê zarokatiyê bikeve. Yanî çawa dibe alemekî qewqaekê ji vê zarokê re tê çêkirin. Ji ev kesê ku ku wê dayî tecawizkirin bawerîkê pir xurt ji ji her tiştî ji pê re qut dibe û ji xeyrî teda ku bedenî lê tê kirin. Anake em bêjin dema ku ku mesen bûyer di nêzî me çêdibe ya mesen ku em karibin xwe bigihînin bûyerê, em rast û rast mudaxele dikin di bûyerê de. Teban ji xwe hevalên em bêjin hevalên me nî di cîd û cîdê mesen kesê ku hêza ewlehî be ya hevalên cerîmê be yanî cîd va mudaxeleyî va tişta dike. Em ji ber rastî jî herêmên dagirkirî ne dûrî me ne wek tu em nikarin derbasî vana bim. Em wek komîte tiştê ku li erkê me ku em van sûcên, van cirmên pir giranî ku îro ro di hemberî zarokê me di heqê hemberî heqê zarokê me de li herêmên dagirkirî têne kirin, em di bal dikişînin ser. Em didin ragihandinê, em daxuyanî didin, em hewl didin ku her kes ev qirêjiya ku ku grûpên dewleta Tirkiyê li hemberî va zaroka didin meşandin were xuyanîkirin, were eşkerekirin. Ji bo wêna jî em hewl didin timî ku em karibin di di riya ragihandinê de di hundirê bûyerê de bin, di nava bûyerê li wê dekê de bin û bal bikişînin ser û bangawazî jî em didin ku her kes ku îro roj meselen erkê mafê zaroka, erkên parastina mafên mirovan, ev erkaya dayî ser milê xwe kesên ku mijarên bêrêxistinî ku li wê dekê tê kirin dişopînin. Em bangawazî didin ku her kes ser erkê xwe bisekin. Îro ro ev bûyer werin qutkirin, werin sekinandin. Wekî mesajekî me ji Yûnisê ve reşand, em ne ji bo mijarê tecawizkirinê tenê ji bo hemû mijarên ku îro ro li ser zaroka bûyerên ser zaroka têne qewimandin eger revandin be, eger tecawiz be, eger kuştin be, eger lêdan be, eger windabûnekî va zaroka be yanî hemû ev êrîşên dewleta Tirkiyê ku tê kirin me mesajekî ji Yûnisê ve şand wekî bi navê Komîteya Zaroka. Lê em e wekî bersiv tu bersiv nehate dayîn ji me re. Wekî din jî wekî têkilî ew yanî dema em bêjin ku ez îro ro tu vî erkî radibine ne ne daî ye ku ez werim bi te bi erkê te bînim bîra te ino ev erkê te gerek tu pêv rabe. Temam madam te ev erk rakirî ser milê xwe bi vî erkî ve rab. Em e wekî pêwîndiyê me me bes ji Yûnisê ve re şand em e wekî din ser ragihandinê em ban dikin her kesî kesê ku vî erkî radike. Ana piştî ku bûyer hatiye qewimandin taban kesê ku wilo kiriye gerek were hesibandin. Gerek ev sûcê ku kiriye hesabê xwe bide. Em wekî din ji xwe tedî qanûnê qanûn ji bo parastina mafê zaroka yanî qanûn tifl di rêveberiya xwe ser ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de hatiye hazirkirin. Lê em e beşekî wê maye hîn ew beş jî bi dawî bibe wê ew qanûn ser wê erdê were tebiqandin em e hatiye qebûlkirin. û hatiye erêkirin ew beşekî wê tenê maye ku têkeve wek tu bêje li ser wê erdê were tebiqandin. Ema qanûnê ku em bêjin li hemberî kesê ku îro ro ev sûc kiriye ez bêjim tu hikm têrê nake. Tu hikm têrê nake ku îro ro dikaribe jiyana vê zarokê vege wê zarokê vegerî jiyana wê zarokatiyê. Dikaribe ew hêsrê dayika wê te bide sekinandin. Em ji bo wê jî yanî çi sûcekî em bêjin çi hesabekî herî giran be gerek jê were xwestin.